nebitene ji bo ciwanî sawir û nîgara ye. Lê di heman demê de jî ew êş û kêşeya civatê tîne berçavan, bi rengekî ciwan û balkêş. Li vê pêşengeha taybetê li ber qiragava Rio de Janeiro lê Brazîl ya ji wêneyên pir mezin yên dîm û rûyê jinan hate vekirin. Mîna xwepêşandanekê li dijî destdirêjaya seksî li ser jinan li Brazîl. Wêneyê vê pêşengehê bi watene gûnîşan û sembol li ser çav û rûyê jina hatibû çêkirin û bi pîvanê gelekî mezin hatin danîn li ser qûmê li ber qirag avê. Lê tenişta perçeyên ji cilên hundir yê jina gokunê xwînê li ser hatibû xemilandin mîna sembolên dijberî van kiryarên li dijî jinan. Eu me sinto insegura, até porque Ez hez bi nearamiyê dikim, demê ez li derve bim û polîsa nabînim. Çi hêzin ewlekariyê nînin, destdirêjî û dizî gelek çê dibin, loma metirsî heye. Ev pêşenge hat vekirin piştî destdirêjaya seksî li ser keçekê 16 salî ji aliyê sî zilaman ve. Bi van wêneyan peyama kesên çalakvan gihişte raya giştî. Damafê jinan bê parastin û sizeyên giran li ser kesên tawanbar bê destdirêjaya seksî bê birandin. Sê merem bû vê xwînîşandanê hene, ya êkê nehelana qurtalbûnê ji cizakirnê, ya duê bi cehkirina siyasetên giştî li hejartirîn civak ku bi berfirehî pitir jin dijî zêdegaviyan e bi servan renge mafan û ya dawiye daxwazkirina alîkariya saykolojî bo qurbaniyan. Huner bi hemû beşê xwe dengê gelan e û bê çek û şer dikare berevaniyê diber mafê kesên jar û bêdeng bike. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.